دا ku nakokî û pirsgirêk bi dawî werin lê tevî wê yekê rastî lêdanê hat û di encamê de şehîd bû. Di 5 ma heftan ji heman salê an ku piştî xwaradestkirinê bi rojekê li zîndaneka navçeya Raco li gundê Hopka rastî eşkenceyê ji aliyê çekdarên PYD ve hat û termê wî li pêş mala bavê xwe hate avêtin. Piştre nûçe ji malbatê re şandin ku Nûreddîn di pevçûnan de jiyana xwe ji dest daye. Wekû çawa termê bavê wî Şêx Henan û birayê wî Ebdurrehman dûr ji merasîmên naskirî di nava civakan de hatin veşartin, Nûreddîn jî bi heman şêweyê li gundê xwe bi alîkariya dayîk û bapîrê xwe û hin jî şêniyên gund bi xak hate spartin. Komkujiya malbata Şêx Henan li Efrînê yek ji komkujiyên herî balkêşin ku ji aliyê PYD ve hatibû encamdan. Têde sê ji yek malê şehîd bûn û bi dehan ji malbatê hatin rafandin û binçavkirin. Bi tenê ji ber ku dema ku PYD demijmêr 12 şevê hurmeta mal bin pê kiribû, malbatê beravaniya mala xwe kir, piştre pevçûn rodan. Tanha jî tê lêkolînên fermî yan vekolîn derbarê komkujiyê de nehatiye vekirin. Berva jî wê yekê, wekû her komkujiyekê li Rojavayê Kurdistanê, bi bê behezkirin û dayîna mafên malbatan derbas bû.